Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wekû hîne zanin ku ev bername rojane red bîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesaneka bi wêyekî li vêrî giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye mêvanê me yê rojê yê lê şareza bîtin û bişêtin bo me çend şiloveyên durust bidete ser babetî. Bo evro kejî û pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û pitir bîrînan yan em bêjîn hizirkirina xelkî ku li ser vê rojê durist bîtin, ew jî ku roja paqijiya parêzgeha Dihûkê ye. Anehiya Xwedê em evro ke rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Îsmaîl Mistefa, berpirsê ragihandinê li rêveberiya giştî yan em bêjîn bajêrvaniya giştî ya parêzgeha Dihûkê. Bo wê yekê anehiya Xwedê em evro ke behsê wê çendê bikeyn ka ev roje çawa hatiye danan. Çawa hizir di rojeka wekî evro ke de yan em bijîn weko sibahî ku sibahî dibîte nehê heyva sê ku ew roje hatiye destnîşankirin bo wê yekê ku roja paqijiyê yan paqiş ragirtina bajêr ya parêzgeha Dihûkê bîtin. Em ê behsê wê çendê keyn ka ev roje çawa hatiye danan, çawa hizir tê de hatiye kirin, dê di vê rojê de çi hête kirin, Kar û çalakiyê tu dê di vê rojê de çi bin, dê kî re parêzgeha Dihûkê vegirin, qeza û nahî çend dê jê mistefîd bin, merem ji vê rojê çi ye? Û çendîn pisyarên dî yên wekî va ane ya Xwedê me hazir kirine dê gehîne mamostayê. Hînên hêja û berêz jî şên rêya wan ji ma re ew ên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyareka hewe hebîtin, hînê şên bigehîne mamostayê bo wê yekê bersiv Durist li ser bête dan. Mamosta destpêkê tu gelek gelek xêr hatî ser sera serçava evrûke bo êvara Badînan. Zor spas bo vê delîvê, zor spas bo Badînan ku ev delîve da me em hindekê yan jî hewl deyn bo vê rojê ku roja paqijiya parêzgeha Duhokê çend ronkirineka bideyn. Belê, zor zor spas. Mamosta em bêjîn rojeka taybet hate destnîşankirin ku ew jî ji layê em bêjîn çend keseka ve hate destnîşankirin yên parêzgeha Duhokê. Boçî rojek, boçî rojeka bi tenê me dana bo parêzgeha Duhokê ku ew roje bîte roja paqijiya parêzgehê. Belê. Helbet ku dîroka Duhokê di va salê dawiyê de destpêşxer bûye di biyavê paqijiyê de. An ku destpêkê dibîtin berî çend saleka ew şoreşa berfireh a paqijiyê li Duhokê dest pê kir û dîsa piştî hingê biyavê baştirkirina vê vê paqijiyê û bermayîkê bêjim bermayîkê ku em kom dikeyn û bo çareseriya wa kargeheka girêş ya bawertina girêşê li Kaşê jî hate danan ku dibîte Kargeha êkê ser astê Kurdistanê û Iraqê. Ev jî destkefteke bû bajêrê Duhokê û wek wê diyar va salê dawiyê de û heta nûke jî ev mêvanên seredana Duhokê dikin û wekî em jî zanîn rewşa paqijiyê gelek ya çûye qonaxeka baştir. Anku vê gavê gelek kes Şerm dikin cigara xwe yan bitlekî avê yan tiştekî pavine ser cadê. Bît berî çend saleka ev rewşe ya wisa nebû. Astê hişyariya xelkê me, roşinbîriya xelkê me ya ya jîngehê û ya paqijiyê ya çûye di qonaxeke geleka baş de. Ji bo hindê ku em şên karekê diyê zêdetir vê vê paqijiyê bikin yan va destkeftê di va qonaxê zêdetir lê bikin. Belê. Helbet em ji bîr nekin ku rolê hawlatiya xelkê me rolê serekiyê di vê paqijiyê de. Çunkî eger xelkê harîkar nebîtin bîtin bajêrvaniyê dinyayê hemî neşin bajarekî paqij kein. Ji ber hindê rolê xelkê me gelekê giring e. Ew gelekî harîkar bûn. Bo hindê ku parêzgeha Duhokê vê qonaxa paqijiyê de bîtin. Ji ber hindê jî destnîşankirina rojekê Bo paqijiyê bîte ku bername ev sale rojek bîtin bîtin ayinde de salê dahatî de pitir gengeşe bête kirin. Lê bo ev sale çunkî paqijî karekî rojane ye. Bijîn ji takê kesî dest pê diket, her destpêkê her însanek mala xwe de ka çawa dest paqijiyê diketin û ka banê di mala xwe de. Dîsa li dam û dezgehê di mîrî jî û her wisa wekû paqijiya bajêrê jî bajêrvanî pê re dibin ku karê serekî bajêrvaniya ye ev paqijî ye. Paqijî karekî rojane ye. Lê bo hindê ku bibîte keltûrek di nav civakê me de, ev roje bête niyasîn bo roja paqijiyê ji be hindê me rojek hilbijartiye piştî danûstandina helbet ev danûstandine. Bi serperiştiya berêz parêzgahê Duhokê we gihiştine wê biryarê ku nehîsê bibîte roja paqijiya parêzgeha Duhokê. Zor can e mamoste yanî em bêjîn ev roje ne ku em bêjîn sibahî dihê de danan belku di berê de wekî ku cenabê te amajeyek pê kirî ku danana kargeheka vavartina gilêşî yanî heger komkirin bîtin belku em bêjîn kêşe çareser nebîtin û xirabtir lê bê çimku kom vekirin û û jêk nevavartin ev e kêşeyeka mezin e bes kargeheka wekî vê kargeha me heyî yanî em bêjîn belku eveş ne şinî me dane belku eveş gelek ji mêje ev kargeha karê xwe diketin û belê ev vet bîte em bêjîn di rêka êkê ku dest tavêtiye paqijiyê ku paqijî em bêjîn bikevîte qonaxê cêbicêkirinê de. Mamosta, hizira vê rojê me gotî rast e em bêjîn berî nûkeda 2010 me ev kargeh hebû karê xwe rêveberiya û heqîqet yanî mirovê em bêjîn yê rastgû jî bîtin gelek çinku bajêrê Duhokê gelek paqijî pê ve diyar e. Yanî wextê xelkek qesta vê lê diketin ekî tiştekî ciyawaz e. Yanî heke çîte bajêrekî diyê Iraqî heta berawirdiye geliyê Herêma Kurdistanê jî rastî ferqiyeka dî heye yanî bajêrê Duhokê. Bes em bêjîn Hizir danana vê rojê de ku weko bîte tiştekî keltorî weko ku cenabê te gotî hizirvanê di vê rojê kî bûyne? Helbet min amaje pê da ev danûstandine pitir hinde kombûn hatine kirin bi serperiştiya berêz parêzgarê Duhokê û piştî çend kombûneka biryar hate dan ku li nehî sê bibîte roja paqijiya parêzgehê çimkî dibîtin du merem pê hebin êk ya êkê ji çimkî gelek awareyê tatîne parêzgeha Duhokê da bişên pitir Evî keltûrî yan vê paqijiyê pitir her çende ya pêş çav e bes bi wî xelkî jî wa awara jî bête pêş çav kirin û pitir giringiyê paqijiyê bidin çunkî bîtin ev rêja geleka awara eger paqijî neyête kirin rojane yan ne bite keltûrek bîtin bite egerê jîngeheka pîs û nexweşiya tiştê dî xwedê neket belav bin. Ev e êk ya dît heyva sê da çunkî heyva sê bîreweriyê adar û newrozê ne û xelkê me gelek qesta sirûştî diketin. Ev roje ku hatiye danan bû hinde dê heta radeyekî jîngeh yan ew sirûştê me çunkî li hemî cihadê te kirin ser astê parêzgehê bîtin nêzîkî 46 bajêrvaniye gel bajêrvaniya me jî. Em bêjin qeza û nahî komalgeh jî belê hemî dê êne paqijkirin wekû mizgîniyeke bû biharê bû xelkê me biçe nav sirûştî demê çiçe nav sirûştî yê paqij bîtin helbet demê tu çiçe nav cihekî Sirûştî yê paqij bî tingê hestek bi te jî peyda bîtin ku tu neşê wî cihî pîs bihêlî. Dema tu ji wî cihî xilas bî yan çiye nav fî sirûştî de dema tu vedigerî bî tu jî wê wê dil nedey ku wê wê jîngehê pîs bikey. Ez ji ber hindê teyba sê de dibêm geleka gunca taybet berî cejna Newrozê û ku piştî Newrozê xelkê me gelek çiye nav sirûştî. Belê. Mamosta Gelek cara wekî gotî me karê meydanî jî kiriye, me dît xelkî gelek gazinde dikirin, gotî her kesekî hat cihê xwe pîsê hêla wî ye rabûyê çûy. Tu dibînî ku ev pêngava destpêka hatina biharê yanî destpêka geşt û seyrana ku xelkê me em bêjîn çîte geşt û seyrana îşallah ev sale jî bi dilê xweş herêk bi xwe qesta va ciha biket. Tu bêjî gorankariyekê bêxîte et wa teserrufa de da wa em bêjîn kiryarên ku me par û pêrar kirîn ev sala ferqiye kevît yanî herî kiş me tiştê xwe nehêlte li wê çimku ne şert e mamosta ez çad me vêrê min vêrê pîs ragirt ne şert e sibahî her ez bê me ve han ez nehê me ve jî bihar bike kesê ji min dîrtir nîne tu bêjî ferqiyek kevîte va em bêjîn karên me de. Helbet armanca me jî ew e ku Ferqî bikevte roşinbîriya me, mêşkê xelkê me ku pitir rehmê yan sozê bi sirûştî biben. Çikî sirûşt bîtin sirûşt ew axa ku xelkê me, pêşmergêt me gelek qurbanî bû day. Yanî rêzgirtinek bi wa şehîda bêt em jî wê li ber çav wergînin ku wê axê paqij biparêzîn. Û dibîtin ew axe ku temî delî bêt nexweş da Me xwe de wî jîngehê, wî axê, wa ciha me xwe parastî. Dîsa demê dixweşiya jî de em qesta wa ciha dikin. An ku em bêjin wekû maleka me ye, mala me ya mezin e. Yani tu hes nake yek bêje te mala te newa paqij e. Ji ber hindê em ê li wê bawerê ku xelkê me di gelekî yê harîkar e û di baştir jî harîkariya çi di qonaxeka baştir de ku ev sal e ew kêm û kasiyê di salê çûyî nemînin û em hêvîdar în ku xelkê me û taybet awarek ku gelek kêt hatine bajêrê Duhokê parêzgeha Duhokê. Vê paqijiyê ragirin û rehmê bi sirûştî biben û rehmê bajêrê xwe biben. Ev bo me geleka giring e. Yani kar karkirina me ser hindê ye ku em vî astê roşinbîrî bilindtir lê bêt û bîte kulturek ku rojane em pişikdariyê jiyanê tu kesî de bikin yan nexweşiyê tu mirovî de bikin ew ê bi karê paqijiyê re bît ku çend bi zehmet e, çend erkekê bi zehmet e. Lê eger em hemî tarîkar bîn ew bargiranî dê bo wî jî kêmtir lê yetin, helbet bo Kurdistanê jî wekû mezaxtin, wekû bajêrvanî eger pî karê rabin dê kêmtir lê yet heke her kesek karê xwe bi duristî biketin. Ev bargiraniyê dê sivik bîtin û bajêr jî dê bite bajêrekê paqij. Dema bajêr û parêzgeh malê te me paqij bin hingê dilê te dê ji te wê malê serdana wê malê bikey. Bo geşt û guzarî xelk bête def me, xwarinê me, restoranê me, cihê me yê geşt û guzarî. Dê xelkê qest ketin kî mala paqij Riyekî diyê şaristaniye dite wê malê êdî her kesekî divê tim çîtin dua ciha bîn belê. Mamosta İsmail yani tu dibînî sibahî ku berpirsên em bêjîn pileberzên hikûmeta Herêma Kurdistanê yan yên hizbî evên nav bajêrê Dihûkê sibahî cilkên em bêjîn paqijiya bajêrî bikene ber xwe. Nimûne wekî cenabê te gotî bila her êkî ji me tu wa zirofa wa lehza de bijît evê ku rat bîtin em bijît têtin taneka gilêşî li ber dergehê me rat ket û tavê te tirumbêla gilêşî de tu bêjî sibahî berpirsên me we bikin bo wekî bo çi ez vê pisyarê cenabê te dikim çinku em gelek heş bînim yanî em hindek erda re heş teqlîdê dikeyn û gelek cihaya baş e jî yanî wextê ez bînim kesanekê Em bêjîn yê pileberzê ev cilkeyê dikîne ber xwe, ez jî dê çi bikeme ber xwe, yê dî dê kete ber xwe, yê dî. Em heş tiştê wisa dikin gelek cara û gelek cara me gotî ya baş e. Tu dibînî sibahî ev kesên wisa yên ku me nav kesê neyîna lê yên pile bilind ew jî wa cilka bikene ber xwe rabin ber dergehê xelkî re biçin, ser resîfa re biçin, nav cihên geşt û gozayê re biçin, nav sirûştê Kurdistanê yê bajêrê Dihokê re biçin bo yekê bîte em bêjîn hizirkirinek xelkê me jî we biketin. Ez bawer dikim di ew karê te kirin dilxweşî be û me berhevî jî dikirîn bo hindê me ev tişt berhev kirîn wekû piştevaniya va kompanî bi karê paqijiyê re dibin êlekê amade kirîn cizmene destgorkên ev berdevkên û zerfê paqijiyê ne ev hemî bo hemiya wekî bo hemiya ku dest pê bikin û karê bikin çikî eger rastî sibahî ew roja ku em hemî pêk ve duristî bibîne hevalê cîngehê wê paqijiyê. Zor can. Mamosta gelek bajêrên heyî belku tu gelek paqij yanî tu paqij jî bikey zehmeteka mezin pê bibey dê bînî hind sîmayê paqijiyê pê ve diyar nabît belku deşteke û tozeke yan nihaleke hind xweş nînin. Bes em bêjîn bajêrê Dihokê sirûştê wî dol û nihalên vî bajêrî çiya û avên wî çend harîkar in ku hema destekê kêm jî tê werdey ev bajêre can ra bête ragirtin ev keskatiye her mîn ev çiya û sirûştê wisa ciwan her mînîtin. Rast. Sirûştê bajêrê Dihokê û dewrûberê bajêrî qezayê dijî rastî hemî gelekî harîkar e ku bi hindê ev jîngehe ev bajêre paqij bin. Çunkî dewrûberê wê çiya ne û xelkê çiya jî bi taybet ew ê em bêjîn kurdewarî gelek heş paqijiyê dikin. Yanî ev jî tiştekê dî ye, fakterekê dî ye ku pitir heş paqijiyê diketin ew cihê ku çiya û sirûştekî ciwan lê hebîtin, dar û bar, av. Ev e hemî tarîkar in ku bajêr paqijtir bîtin. Helbet ya serekî jî ew e ku ya me amaje pê kirî xelkê me gelekî harîkar e. Xelkê me xwe bi xwe dan zanîtin bo bajêrê xwe, bo sirûştê xwe ji ber hindê taradeyekê gelekî baş ev paqijiyê hatiye ragirtin. Zor can. Mamosta me viya hindek birader pişikdarî gel me bikin. Kak İsmail Tahir Cangîr êkê şwek û Endamên gel me belê belê me vêtin em bo çûna wî jî wergirîn. Neşeng vêrê amade kirin lê me vêtin em bo çûna wî peywendiyê wergirîn. Kak İsmail êvar baş. Mamosta İsmail. Alo da gönül. Tu başî mamosta? Alo. Belê keko belê. Tu başî mamosta? Zor zor spas. Memnunê te me herê sax bî inşallah. Mamosta em viya cenabê te çi boçûn heye ser roja paqijiyê yan em bijîn paqijkirina parêzgeha Dihokê bi giştî bi qeza û nahî ve. Boçûna cenabê te wergirîn. Belê bêguman kak bile kak Bilbil êvara te baş êvara birayê min kak İsmail Mustafa jî baş berpirsê ragihandina şerewaniya Dihokê dîsa jî hevalê min û hevkarê min lijna ragihandina roja giring de. Lewî sê me wekî bêjin bizak hemiyek bo kirîn ku bibîte destpêkek bo paqijiya parêzgeha Duhokê. Ev îhtîmal e li bina êkê ye bihête danan. Min were dê karekê baş bikin salek bibin zûtir û baştir pêngav bihêne avetin. Ev ev xwe ne îhtîmal e cuhdekî evelî em bijîn me zêxîn bo paqijkirina bajêr û qeder ma em biçin rewşenbîriyeka ya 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 paqijiyê li xelkê xwe peyda kin. Ev rûçe Kak Îsmaîlî îhtîmal e dêrek 10-15 hezar foldera yê çap kirîn wekû lijna ragihandinê me ser hemî gav û dezgehê xwe belav kirîn. Me niyeta dirêjiya heyva sê bihêne belavkirin li hemî ciha. Û em piçên li bina êkê ya rewşenbîriya paqijiyê belav kin. Ev e karek. Karê ziyade ye ku em biçin bi rêka hindek semînara. Îhtîmal e Kak Îsmaîl jî Nêzî de behs kirin û eger ne dê bijim di nîv saeta bihê de dê tafsîlê ne behs kirin bi jimareka baş ya ya semînara bo genc û law û tola ji bijim texa taybetmend ya ya genc ji lawê taybetmend de bihêne pêşkêş kirin. Ev hemî de bine bijim tiştekî baş ku em şêrîn ser ava kin rewşenbîriya ya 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 paqij. Xwe çawa ev rûçe li welatê di alemê li Dubey, li Kuwêt, Mamosta Îsmaîl. Beyrûtê, li Stenbolê, li Ewropa rewşenbîriya ya ya paqijiyê bûye piştekî jiyana wa. Pêdivî ye bêguman Kurdistan jî evan pêngava Mamosta Îsmaîl min vê pirsiyarekê ji cenabê te bikim. Di salê borî de pêşketineka baş e çêbû. Yanî sala 2000 ji berî hingê baştir bûye, 2009 ji berî hingê baştir bûye. Nûçe jî ji berî çardeh sala baştir e. Lê pêngavê di netîceyekê îhtîmal e xav bûyîne an jî lawazî bibe diyar Belê, a ew pirsyar e mamosta Îsmaîl. Îhtîmal e girîta bername ser astê kargeriya parêzgeha Duhokê lijneyeka bilind bo hatiye pêkbînan. Dîsa lijna ragihandinê lijneyeka kara û ektîf e. Hemî hevalên mîdyakar li da mudestgehê peywendîdar îhtîmal e Îsmaîl jî dibe hezker li ser astê geşt û guzarê ser astê Dijin yê rêveberiya jîngehê, rêveberiya rewşenbîrî, şarewaniyê ev demê dezgehê ku gel me girêday peywî di vî welatî de hey yê keftîne karî ku em bişên rewşenbîriya paqijiyê, rewşenbîriya pakiya jîngehê, rewşenbîriya paqijiya bajêrî di nav xelkî de belav bikin. Mamosta Îsmaîl heger heger cenabê te mecalî dide min ez pirsiyarekî ji cenabê te bikim. Mamosta Îsmaîl çenda giring e? Tawiş min heye mamosta? Mamosta te hawiş me heye? Belê belê kek bilind dubare xwe dike. Belê. Bêjim çenda giring e ku em ne bi tenê rojekê sax keyin belku em hemî roj, hemî roj ew bin, rojê paqijiyê bin. Çinku cenabê te zanît heker em bêjine xelkî evrûke bi tenê roja paqijiyê ye, baş e sibahî çi bikin, baş e dozba çi bikin. Yanî em hemî hewl bidin ku ev e bibîte kulturek, bibîte hizrek rabîn û rûniştina de hizra min de bît. Yanî ez turumbêlê pajûm ez tiştê xwe nehavêjim. Ez bi be dergehê mala xwe bim ez tiştê xwe bikeme elagekê de. Ez biçime geşt û seyran her wisa. Yanî çenda giring e em vê bikeyne hizrê xelkî de. Çawa xwendin çîte hizrê xelkî de û stranek çîte hizrê xelkî de. Yanî ev e jî wekî wa hemiya û baştir jî bişte hizrê me hemiya de. Çend eve ya giring e? Kak Bilbil diyar e yanî ku dîsa qonaxa borî de îhtîmale gelek pêngavê hatine havetin lê ev rêke pêngaveka zanistîtir, îdarîtir pitir kar bo hatiye kirin. Ev rêke îhtîmale dê bîte hêmayek bo roja paqijiya parêzgeha Duhokê. Lê bi dirêjahiya salê ev pêngava dê berdewam bin. Ne em ku dê berdewam bîn û rojarê di rojana roja paqijiyê bin. Lê dê bide handerek Ku ev babeta tu lêşikê xelkê me de bimînî taybet jî texa genc. Yani hizba xwe bo nimûne tu babetê di netewî de bikê roja ala ya roja Newrozê ya ev tiştê tenê wextê rojekê salê de hebî ramana wê ew nîne ku di wê rojê tenê ala ê berxê de bilindkirin û rojê dî bihêne îhmalkirin. Roja cîhanî ya destşûştinê, roja bêjim ya ya xwendinê, roja milkiya fikirî ev Ev rojeke cîhanê de lê handana bo 365 rojê diyê di mayê di salê de. Xwe bi vê îhtîmala bo cara êkê ye roja paqijiya parêzgeha Duhokê bide ragihandinê bi ketek bername di fermî de. Lê ev rike hêmayeke ku ev rike welatê me xelkê me berev biharê, berev seyrana, berev derkeftina sirêşkî ku paqijî bibîte nerîtey, paqijî bibîte îhtîmala sîstemekî çi ev rê be xelk li ber çav girîtin ne piştî seyran xilas bikin Girêk girêşî bî xwe ne û hemî îhtîmale pitir hande ne bo hindê ku ev der û îro xelkê xwe lê bînîn wek rojê bihêj de bêguman. Li ser berdewam bin. Heta ev bernameyê foldera anî şîreta bernameyê ev kirêşkê ciwan û şirîn yê ku ser foldera hatine çapkirin û sibehê ve dêne belavkirin. Hemî bo hindê ye ku bajêrê me, welatê me, seyrangehê me, havîngehê me bihêne parastin ji dilêşî û Zor zor spas bo te mamosta Îsmaîl. Yê îmanê ve girêda, yê exlaqî ve girêda, yê rewiştê ciwan ve girêda, yê dijim ku Ev babetê tenê hemî îhtîmale dê dê binehandane ku xelkê me bêguman mifayekê baştir werbigirit û welatekê ciwantir û paqijtir û şirîntir û rutbeyê dê vedît. Belê mamosta Îsmaîl zor zor supas bo cenabê te ku tu rêka peywendiyê digel me boyî supasdarê te yîne. Kak Murad digel me êvar baş kak Murad. Kak Murad êvar baş. Êvar baş çay baş î. Serçavên min zor spas fermo. Serçava ez xêra me mêvanê te dikem. Memnûnê te yîne kerem ke kak Murad. Kerem ke bira. Rastî bernamecekî pêşkevtî ye. Supas bo te. Bes sebaret roja paqijiya parêzgeha Dihokê ne bes îro belkî ji lay her take kesekî ve her take kes ji lay xwe ve hewl bid ku parêzgeha xwe biparêzibin. Ji her aliyekî vê bidin hêvî dike ji berpirsin ji aliyên berpirs ve ku hedîqa û parka zêdetir lê bikin û rêkin xweş kin rêka. Zor cane. Pisyar bo min eve jê çêbû. Zor zor supas bo cenabê te. Mamosta mamosta İsmail bêjîtin em dê hemî hewal deyin ku ev em bêjîn salib hemî rojên xwe wekû sibahî bît, wekû nehê heyvê bît, bo yekî bîte kultur. Tu dibînî teqebila xelkî yan em bêjîn wergirtina xelkî bo vê boçûna kak İsmail û yan evê projeyê ku hîn li ser kar dikin çawa ye. Tu dibînî xelk werdigirît, Xelk bêşta belê destxweş an tenê destxweş û pişta tête piştguh ve havêtin. Helbet geleka cihê xwe de û geleka rast e jî. Çunkî em şêweyekê praktîsen bîn ku xelkê me ev paqijiya ragirtî yanî ew karekê rojaneyê dikin lewa ev paqijiya bajêrê hatiye ragirtin. Ne hêviya me bi tenê ve ye wekû bajêrvanî. Xelkê me fêrî wî kulturî bû yê paqijiyê ji ber hindê jî ez bawer dikim ku dê eve bîte hêmayek wekû kak Îsmaîlî Amaje pê day, te sumbilek bû paqijiyê ku rojane em hizir di vê rojê de bikeyn û wekû wê rojê bête hesabkirin û paqijiyê encam deyn. Zor can e. Kak Murad behsê wê çendî diketin vê tin em bêjin baxçe hebin û cade bêne dirustkirin. Mamosta, dirustkirina baxça yan em bêjîn baxçê nav malê wekû cenabê te em bêjîne di nava bajêrvaniya Dihukê de karê wî ye û ev e çend sal e. Tu vî karî dikî, çêkirina baxça, çêkirina cada, çêkirina projeyên hosa hosa di nava xelkî de. Tu bînî her ev e bi xwe paqijiyek nîne di nava xelkî de. Henî ev e bi xwe em ê bêjine xelkî ne îlla ev roje were ba bo paqij bibe nexêr. Wextê min baxçe çêkirî yanî çi? Ev xwe ev baxçe zêdekirina keskatî li nav bajêrî êk riyê şaristaniyê ter bajêrek bajêrek tu biçet nav de hemî avahî bin hemî avahî bin helbet dê bayekî pîs peyda bîtin jîngehek pîs dê peyda bît çend rêja keskatî zêdetir bît baxçe û park zêdetir bêne avakirin helbet hingê dê jîngeheka saxlem bît bû wî xelkî ku Wî bajêrî de bijîtin. Karê hewe wek ku lijne bo vê çendê çi ye mamosta ku hîn hemî hewlên xwe bikin eger ku ev tişte berdewam be. Ev kare bara pitirê her bajêrvaniyekî bi ve girêdaye ku wekû proje û plan ka çi bête kirin bo çêkirina parka wekû bajêrê Duhokê dibîtin qonaxeke baş a birî bo çêkirina parka bes lê ew e ku ne Negihişte wî astê yê pêtivî, çikî bajarê mezin bûyî. Belê erkê giring kefte ser milê hewlatiya jî ku her kesek pişê beramberî mala xwe herta me destûrê avahiya de wekû xalek binemayeke hey rênma ku her kesekê xanî xwe demê ava diket xilas diketin bi kêmasî sê dara li bedergehê xwe biçîntin bo hindê ku da keskatî rêja keskatî bajêrî zêde bikin. An ku xelkê me jî pitir yê daxwaz kiriye ku harîkar bin gel bajêrvanê bo hindê ku ev rêje zêde bîtin. Zor can e. Me peywendiyên heyî mamosta em dê wergirîn û dê vegerîne ve stodyoyê. Kak Ehmed Yasîn kerem ke. Belê ev demê hewa baş. Baştir zor zor spas kak Ehmed tu başî bira. Zor memnun. Rastî min diviya ez jî hindek xala behs bikim eger delîve hebît. Delîve kerem ke. Tu zanî bo van cure rojên wisa an jî destpêkê em xêrana Kak Îsmaîlî kîn da ji bîr nekeyn. Zor zor spas. Ew ku hevalekî rojnamevan û xoşewîst li dest me. Zor zor spas bi cenabê te. Kak bi rastî min vê ser xalekê rawestim. Bo yanî mesela saxkirina van cure roja xwe babet xir girêdayî meselê paqijiyê ye. Belê ekîd. Carê paqijî jî gelek corê tên. Ez zanim mebesta me xirê ji vê ew e ku em behsê paqijiya bajirî dikin di warê nepîskirina wê de, di warê bijîn gilêşî de. Belê. Tu zanî xala min divêt ez behs bikim ya gelek giring bo me ew e em berî ser vî tewerî şor keyn. Tewerekê dî gelek giringtir e hey. Em çawa wê rewşenbîriyê, wê têgihiştinê bo xelkekî dirust keyn ku da pîs nekin. Ne xelkek pîs ke da em hevekê dest bikîn da paqij kîn. Tehkê du tiştê jêk cuda ne. Giring ew e ew rewşenbîrîye em peyda kîn ku ev xelkê me bi vê ruha paqijiyê hewl bide bajêrî pîs neke. Ber wê çendê jî ev e giringtir e ji min ve ku em hewa dest pê bikîn da bajêrî paqij kîn. Rast e Di esil de fikra evî babetî wextê yanî gelek layen xwe lê dikene xwedan wekî bi pêzanîn heyn hemî rêveberên hikûmî bi taybetî ew ê dixedemî dê kar ken bo paqijkirina bajêrê xwe. Di esil de peyameke tu digehînî xelkî ku êdî em bajêrê xwe pîs nekeyn rast e. Bes Ev vê warê dî de şûr kên ku evî çê. Ya dî wekî kak Îsmaîlî benî ke behs kirî. Tu berê xwe bidê mesela em bijîn ne baweriyê navbera xelkekî û û û cihên peywendîdar meselê paqijê ve. Em bo nimûne bijîn bajêrvanî. Yanî ew kesê wekî kak Îsmaîlî behs kirî. Xaniyekî bo nimûne ava kir. Kujmekî parey Bi bajêrvanî şû kesî werdigirît û têl tev dev xwe wî kujmî heta ew kese xanî xwe bi domoyek dînît. Ji ber çi da ku gilişî nehêlte li ser cada û dewroberên xanî, piştî xanî bi domoyek dêt li jinek dête pêş xanî, felen gilêş û enqazê xwe nehêlayne li dewrober, di wî pareyî bo ziharînî. Berê xwe bidê eve jî nuqteyek e ku min vê dikeme nimûne. Ewelen nebûna baweriyê navbera wî hawlatî û hikûmetê de an wî sazî an wî bajêrvanî. Ji ber çi? Çunke eger ew barî heba muhtaç nedikir tu Wî parê jî xelkekî wergirî heta xanî xwe ava dike şînka tu wî parê dixwînî. Tu eger xelkî jî ew weyê heba yanî enqazê xwe gilî ji honêl derûr eve jî muhtaç nedikir bajêvanî jî va cora pêngava xwe avêt. Ferta sewira min xala giring giring ew e. Kar bête kirin bo çend em vê rewşenbîrî vê weyê vê têgihiştinê nav xelkî de vala Eve ergê kê ye kak Ehmed? Eve ergê kê ye? Sermilêt kê ye? Sermilêt ragihandinê ye, sermilê mamostayê ayînî ye, sermilêt em bêjîn daîrêt menî ye ku îlla em bêjîn hemî tişt bi pare heta ku tu bê eqûbekirin heta tu karekî neke eve sermilêt kê dirawestîtin? Xwedê kak Bilbil te ber te pirsyar kir û te bi xwe jî bersiv da. Belê. Yanî bi rastî em wekû xelk nuke beramber yanî an jî bêjîn beramber xelkî ev saziyê xir berpirs in. Yanî zanî wextê tu desthilata çarê xwe bide niyasîn wekû dezgehê te ragihandinê pêdivî ye tu şiûrê mesuliyetê bikey. Temam? Çunke tu xwe danî desthilata çarê wê tu şiûrê mesuliyetê bikey. Wextê tu şiûrê mesuliyetê bikey lazim e tu wekû mesulek Ev ê wehî nav xelkî de belav kê. Ev cewere rêkxirawên civakê medenî, ev cewere senterê rewşenbîrî, ev cewere deykobav, ev cewere qutafxane, saziyên me yên dî cuda cuda hemî pê mesûl in. Çunke em hemî wekû xêzanekê nav civakekî de di welatekî de dijîn. Erê em mala xwe wisa pîs dikin. Erê ez xwe bikê cigarê nîveka me zêde tav ji me wêro pê xwe dan me ser. Ez wextê pipsiyê vexwim xwe dîkê tav ji me nîveka me zelê. Ne, boçî ez mal nekim û ji nav welatî derkim. Evê wehî vê dibin bo xelkî dirust keyin. Eger me fe'ye dirust kir, xelkê me geşte vê qonaxa têgeştinê. Em muhtacî va cora hewa nabîn, pareyekê mezin ê serf keyin da gilêşî nav va jîrê re keyin. Zor zor spas bo te kak Ehmed Yasîn rojnamevan ê parêzgeha Duhkê ku tu digel me bûy. Bo çûnên te cihê xwe de bûn. Zor zor spas bo cenabê te. Me peywendiyeka dî heye. Em ê paşî bersivê serdeyî mamosta. Kak Aku kerem ke. Belê êvara we û êvara Behdînan saet bi xêr û bi xweşiyan de be. Zor zor spas bi te. Xêrhatina mêvanê we yê berêz dikem berêz Îsmaîlî bi rastî jî rewşa bernamê we gelek bi wî şad bûye. Zor zor spas bi te. Bi rastî jî Wek têbîniyekê arasteyê cenabê Berêz Kak Îsmaîlî bikim û wek cenabê te jî bi rastî jî. Bêguman paqijî em bixwazîn nexwazîn ez naçime ser vê xala hera giring. Paqijî bêguman ya ji em dijîn biheştê hatîn lê ne ew biheşte nedîte bi rastî jî. Belê ez dişim vê li vêrê bêjim vê axifine. Bêguman welatekê wekî Swîsland, Swîsra bi rastî jî welatekê gelekê paqij e. Ez bawer dikim belkî gelek bîneran jî Pişikdarî kir û gelek bîneran jî ew welate dîtiye. Ez hêvî dikim evro heştê Adarê ye bi rastî jî rojeka geleka giring a mêjû ye jî û ez vê rojê jî tevaya afretê Kurdistanê jî pîroz dikim. Bi rastî jî ez hez dikim li vê derê ez vê gotinê bêjim bi rastî jî min dixwest çawanekî afreta Kurd di mala xwe de ya paqij e bêguman min divêt bajêrê jî rojekê tîmekê terxan bikim Bi bajêrvaniyê anku bi bajêrê jî xemlînin wek bo nimûne me gelek parkek in. Ez bawer dikim bajêrekî wekî em bêjîn Dêrin an Lozan an Kiyaso ev cihê tenê wek hin parkê Duhikê de hin ez bawer dikim ne kêmî van bajêran jî hene. Belê rast e rewş cewaztir e em bêjîn hikûmet bara pitir palpişt e. Ew gelek yanî girîngiyê didine parkan bi rastî park tiştekî rewşa bajêrê ye bi rastî jî. Ez dixwazim ez vê xalê bêjim bi rastî jî bila pitir ya ron bikin bo xelkê me, miletê me, gelê me ez hêvî ji wan dikim bi rastî jî dema ez wek tiştekî dibînim li ser cadekê bi rastî jî ez hesek wî tiştî li ser Yanî dilê xwe dibînim, bo min gelek tê nexweş. Zor cara jî hêviyeka min, daxwaziyeka min ji birêka kanala Behdînan saz gelek şofêr hene bila tiştê xwe firan nedene ser cada û nav parka tiştê xwe nehêlin çunku ew park berhemê xwîna şehîdan hatiye xemlandin, berhemê xebat û ked û renca Miletê xelkê devera Kurdistanê bi giştî û devera Behdînan bi taybetî. Kak Ako zor zor spas bo te ku tu pişikdar bûyî gel me. Mamosta kak Ehmed behsê wê çendî diketin vêtin em yaş min ve babet hemî jî her ew e yanî vêtin hizira me bête paqijkirin bo yekê ku em vî tiştî bikênê de bizanîn rojek me hey roja paqijiya bajêrê Dihukê cenabê te behs jî kir heker te boçûnek ser axiftina kak Ehmedî hebîtin Kere bike. Boçûnên Kak Ehmedî gelek cihê xwe de ne. Helbet ev karê peydakirina roşinbîriya paqijiyê bî demekê dirêj e wekû bajarvanî Duhokê em behs bikin nimûne me kar ser hindê kirî Kak Ehmed jî demekê dirêj wekû berhevkirê bernameyekê zarvekirinê Radyoya Duhok demekê dirêj karê ser hindê kirî berî şeş heft sal e. Dîsa wekû bajêrvanî gelek kar ser kurtefilma de, simînara, postera, Foldera gelek tiştî dî yê kirîn ku bo hindê ev astê roşinbîriya paqijiyê peyda bîtin simînara gelek ca mamostayet ayîniyet mêvan kîn bernamê xwe da ev hemî bo hindê ku bingehek peyda bîtin bo paqijiyê û an roşinbîriya xelkê me. An ku demekê dirêj e Ev kare hatiye kirin ya peydakirina roşinbîriyê û em jî şanaziyê parêzgeha Duhokê bi taybet bajarê Duhokê dikin ku ev qonaxa paqijiyê gehiştiye. Çunkî ev berhemê wî xelkî ye û paqijiya wî xelkî ye û hezkirina wî xelkî ye bo bajarê xwe, bo axa xwe, bo parêzgeha xwe ji ber hindê gehiştiye vê rastî. Ji ber hindê boçûna wî geleka dirist e bes şimêje jî kar ser hindê tête kirin bo bilindkirina vê astê roşinbîriyê. Ya dî ya baweriyê nebûna baweriyê ev tiştekî gelekî gelekî cihê xwe de bes rêxistina jiyanê hemî piyasa ye rastî. Eger yasa nebît bîtin gelek welatê pêşketî jî bîte beralayî. Hinde ca yasa mirovî girê det yan welê diketin ku tu serpêçiya yan zêdegaviyanekê ji ber hindê eger bigehte wî astî ku bawerî hebît tiştekî rastî gelekî baştir e. Dê bo hemî ya jî xweştir bît hew cenaka tu filanî bînî û bolê bike hew heta ku careka dî lê ji neke firêke ev yanî ev wekî gotî bêtin mirov xwe li dev xwe hest pê biketin berî ku mirov bişte dam û dezgeheka hikûmetê de. Mamosta ez namîlkeyekê dibînim çim cenabê heweyê çêkirîn tiştê wisa hewe et royê ragihandinê de bo vê rojê. Hewe çi kiriye, hewe çi rênma li ser xelkî belav kirine, hewe çi poster çêkirine, hewe namîlke dayne xelkî ser şofêra belav kirîne bo wê yekê ku hindek rênmayên heyn eve nema bo hewe li piştê nivêsay li dî van tişta herin. We tiştekê wisa kiriye? Min diya amaje pendê dema ku karê me yê lijnameya ragihandinê me 20,000 folder şiwar çêkirîne. Çap kirîne. Helbet me ew folderê dayne Rêveberiya Giştî ya Roşinbîrî, Rêveberiya Giştî ya Perwerdê ku bêne belavkirin. Dîsa Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê, herwesa ya Jîngehê û dîsa bo bajêrvaniyê jî ku ev ji bilî ku qeza qezayet me jî her qezayekê me 2500 ê dayne. Bo hindê ku ew lijnêt kargîrî ew ê li qeza Belav kin ser xelkê me û ser şofêra, ser hawlatiya taybet evê di perwerdê dê li qutabxane û nav bêjîn qutabiya belav kin. Her wisa rîklamê evê di nîveka cadê evê yê ronahiyê ew broşor hemî me hinde rîklamê tê xistiniye ku xelkê me bara pirê dibînîtin. Rêveberiya hatin û çûnê ev broşorê xwe yê rênmayê hatin û çûnê va rojayê terxan kirîn bo hindê ku em Vî karê me an ew rênmayê roja paqijiyê li wê rê bêne belav kirin. Her wisa sibahî jî destpêka wî bernameyê dibîtin pêşangehek ya heye ya zaroka nêzîkî 20 zaroka yê ser perwerde Duhokê ve ne. Dê hinde tabloa helgirin wekû pêşangeheka bêjin ya gerok li nav sirûştî di serê çiya zawa bo hinde ku baraptirê Xelkê me wa dîmena bînit yan wa tabloa bînit ku girêdayî paqijiyê. Helbet va roja jî bernamekê gelekê têr û tesel hebû el hemî dezgehê ragihandinê û rojnama bo hindê ku pitir xelk bête hişyar kirin. Mêvandarî li wa kenala hatiye kirin bo xelkê me da pitir hişyar bît û pitir amade bin bo vê rojê. Zor can. Mamosta dibêjîtin da ku giyanê şehîdên Kurdistanê şad bît divê paqijiya vê axê biparêzin. Yanî durişmên hatine nivîsan heqet evê ku li destpêkê mirov dixwînîtin ev durişme yanî ew in ku mirov pê de çûnekê bi xwe biketin çinku giyanê şehîdî û axê û paqijî û parastinê û taybet va kawdana da yanî we diketin ku mirov pê de çûnekê bi xwe biketin. Giringiya vana çend e yanî tu dibînî ev e çend giring in bêne çêkirin, bêne helawîstin, bêne balavekirin ser şaşê ragihandinê. Çend ev e giring in evrûke û teman dem de girêdana we digel vî kawdanê evrûke çend giringtir e. Rast. Yanî wekû we diyar ku em ê tuya qonaxê de qonaxeka şerekê gelekî dijwar gel rêxirawa tîrorista DAIŞ û Kurdistan eve demekê ketiye dî kawdanî de. Helbet tiştê ji hemiya pîroztir ku ku çi biha ji wê pîroztirînin demê kesek xwe dikete qurban yan şehîd bû vê axê. Ji ber hindê wekû însanek xwe dikete qurbanî bo wê axê ew ax geleka pîroz e. Ew yê bi xwîna xwe xwe qurbanî wê axê diket lê ya me tiştekî gelekê bi sanahî ye ku em we nekeyn ew ax pîs bibît yan gilêşek yan bermayekê bikefte wî sirûştî. Eve Ez bêm di kartêkirineka geleka mezin heye ser xelkê me û rêzgirtineke jî ji bo giyanê we çimkî ser me hemiya pêtiviye ka ewî şehîdî çend heş axa xwe kiriye çend heş Kurdistanê kiriye xwe gorî kirî ma hejêkirin ji wê zêde wê meztir nîne em hindekê ji wê wefadariyê beramberî wî şehîdî pê rabîn ew jî paqija jîngehê ye wenekên ku ev axa wî parastî xwîna xwe bikiriye qurban pîs nebîtin. Zor can. Mamosta hîn anehiya Xwedê sibahî û di berdewam yanî bê çend kar ser kertê xwandinê ken taybet xwandingehên em bijîn yên destpêka xwandinê yên bineretî û seretayî ka em me ev nave dana ser. Hîn çend dê kar li ser Vê em bêjin tebeqa zaroka gen çimku cenabê te çêtir zanîtin. Dema mirov ser tiştekê perwerde bû, guman tê de nîne mirov dê gelek dakokiyê li wî tiştî ket, mirov dê gelek berevaniyê lê ketin û dê tiştê mirovî vê mirov dê şêtin em bêjin kar ser ket zarok e. Yanî hîn dê çend karî ser hizir û bîrên zarokî ken bo wê yekê paqijiya berdewam. Ne ku nehê heyva sê tenê me ev roje ey. Hîn dê çend kar ser vê çendê ken Di rêka mamosta re. Helbet sibahî erkê mamosta ye rastî erkê we em nabêjîn xemsarîkî ye di bîr çinkî êk ji program an karê serekiyê perwerdê ew e ku zarokî fêrî paqijiyê biketin bes sibahî ew bar pitirê giramî çinkî dê rengekê emelî yête kirin. Dibît ew zarok wextê wî karî diketin êdî ji bîr naket. Ew karê mirovî yê zaroketî jî her karê mirov diketin ne wekî mirovê mezin e ku bête ji bîr kirin. Timî te bîrdanka mirovî de û renge ev diyarda paqijiyê ku sibayî zarok pê radibîtin renge bête veguhastin pitir bo nav malê, bo dewrûbera û bo nav hevala. Ji ber hindê ez bêm dê kartêkirineka mezin hebîtin û em daxwazê jî dikin wekû hikmeta Herêma Kurdistanê pitir girîngiyê bidete programê yê paqijiyê wî di jîngehê xwendina de. Ku pitir girîngî pê bête dan. Zor can. Mamosta civakekî me em bêjîn civakekî misilman e yanî heta em bêjîn pitir notiş sedê misilman e û dema tu dibînî em bêjîn roja xutbe ye xelkeke bi êkcar yanî dihête mizgeftê bû yekê guhdariya mamostayê ayînî biketin melayê biketin ka dê ebrûke çi bêjîtin. Hewe wekû lijne em bêjîn ku hîn lijna em bêjîn ya paqijkirina bajêrê ku sibahiyan em bêjîn berdewam ku ev lijne hebûwe. Hewe çi bû mamostayên ayînî em bêjîn re serê xalekê bû diyar kiriye ku tiştekî hosa bêjine xelkî di vî werzî de berdewam bila dîma xutbê heker çi nebît yanî ew ji me şarezatir in hemî rêz û hurmet bi wan e mamostayên ayîn e lê mirov bîrhatineke mamosta vî tiştî bêjine xelkî dîma hêka xutbê bila deqîqek jî bîtin bes kartêkirina axiftina mamostayê ayînî li ser misilmanî Heqîqet yanî gelek a hey çunku wextê mirov çi tê wîrî mirov çît guhdariyayî biket ka dê çi bijî dê çi tiştê yînî çêbî çi çêbûye çi çênebûye çi tiştekê ayînî dê bû mirov bijî yanî girêdana paqijiyê digel ayînê pîrozê îslamê heqîqet tiştekê gelekê mezin e yanî sehke hedîthên pêxemberî silav ser bin sehke wa fermûda ewên ku em bêjîn hedîthên pêxemberî wa em bêjîn edîlêt Quranê û yên hemî kesên ayîniyên mezin tiştên gelekên mezin heker girêdaneke wisa çêbît Tu bêjî barê em bêjîn hewe jî siviktir lê nayê te. Helbet wekû kargêriya parêzgehê ev tişte ji bîr nekiriye. Ew lijna ya bala ya roja paqijiya Dihukê rêveberiya ewqafê jî tê de beşdar in û li heftiya borî ku roja eynî bû barabtirê mamostayet me yê di beresiyê dînî di xutba xwe de amaje bi vê Vê çendê de paqijiyê bi taybet vê rojê. An ku ewa gelek rolê xwe yê dîtî rastî cihê destxweşiyê ne spasiya we dikin. Ev karê hatiye kirin û ew ê lijna bilind dabû hindê ku da pitir wa amûjgariya bidene xelkê me dûr mesela paqijiyê. Zor can. Mamosta boçî dihokê tenê bixwe ev roje dana yanî boçî herêm hemî girêdayî nebû ku rojek bît bîteya herêmê. Rast e me roja jîngehê ya hey. Heqîqet gelek lêk nêzîk e em dê ferqiyekê êxîne navbeyna roja jîngehê û roja paqijiya parêzgehê jî. Yanî boçî madem me roja jîngehê heye roja paqijî hebît û heman dem de boçî me hemî parêzgeha jî gelêk tiştek nebû. Bo wê yekê Parlemanê Kurdistanê heqete ve bûna rêzeka bisyara ku em bêjîn pesenda wê çendê biketin ku bajêrî bêtin rojeka xwe taybet hebîtin. Rastî cihê dilxweşî ye ku Duhok ya destpêşxer e gelek bo va karên ku di berjewendiya giştî de di berjewendiya xelkê me de. Ji ber hindê jî bêtin destpêk ev li Duhokê peyda bûye sibahê li Hewlêrê jî û li Silêmaniyê û Helebçe û Kerkê jî peyda bîtin. Yanî nedîr e. Çimkî destpêşxerî ye. Yanî wekî min gotiye te salê di berîkê de destpêka vê şoreşa paqijiyê li Kurdistanê her li Dihokê dest pê kiribû. Piştî hingê danana kargehê jî û ev qonaxa ev roj ku em bêjîn roja paqijiya parêzgehê destpêşxerî ye li Dihokê û cihê destxweşiyê ye. Belê. Mamosta heta vê gavê hewe li bere yan hewe daye perlemanî bû wekî ku pesenda vê rojê bikete yan rûniştinek ser bête çêkirin Ku bû parêzgeha Dihokê êkem û parêzgehên dijî çimk wekî cenabê te gotî destpêşxerîn heqê me ye. Yanî ku ew bî tişteke bi navê parêzgeha Dihokê bîtin yan babo bila em bêjîn hemî jî gelê bin ku rojeke wisa hebîtin. Hîn dê vî projeyî dene Perlemanê Kurdistanê. Hêvî dikin layanê peywendîdar ku vî karî rabin û em pêtîviya ku şên sala bêt pitir planê danîn Ku ev roje bi rengekê gelek baştir çunkî diyar e ev sal e wextê me yê kêm bûye pitir berhevî nehatine kirin bît kêm û kasî hebin bes heskên sala bêtin pitir bernamekê pêşwext hebît bo vê bîreweriyê û her wisa eger ya cihê xwe da bîtin evê bîrokê bidene perlemanê jî bo hindê ku Mafê kargeriya parêzgeha Dihokê bête parastin wekû destpêşxerî bo roja paqijiyê. Zor can e. Mamosta caran heftiyê de rojek hebû yanî heftiyê roja paqijiyê bû ne salê roje bû belê heftiyê de rojek hebû hemî de hên wê gorepanê hazir bin werin mamosta da hê sekede dest û pêya cilkê diwan ser û çava û heta dîmayê çenda fere em hindek tişta ji bîr nekin heqîqet yanî Çimku belku êkê. Paqij bîtin, êkê diyê pîs bîtin, ew ê pîsatiyê belave ketin bêjîn nava wê polê da, nava wê rêza xwênkara da û heta dîmayê çend evrûke fere ku eve bîte heftiyê carek ne îlla ku em bêjîn salê rojek hebît bila heftiyê carek bît pitir dê tizirêt me da bîtin. Helbet ew yê heftiyê carek yê tiştekî gelekî cihê xwe de bes dibît wek ku kar tiştekî gelekî bi zehmet e. Çunkî dema tu vî karî encam dê dibît dinyayeka fermanbera û xwedankara û kompanî û rêxrawê civakê sivîl hemî pişikdar in sibayî di vê rojê de. Ji ber hindê dibîtin karê paqijiyê çunkî rojane jî tê kirin rastî wekû bajêrvanî me got erkê serekî wê paqijkirina û xizmeta bajêrî ye rojane tê kirin bes ew tiştê te gotî bî çunkî bi çikatî te êdî tê te ji bîr nekiriye yanî bo hindê giring e em pitir kar ser zarokî bikin. Kar têkirina xwe li mirovî diket heqîqet. Ku ew ê tiştî ji bîr neke tu bîte bakrawendek bûyî bû rojane tu yan jiyana wî Ser hindê ew ê rojê ji bîr neket û bibite roşinbîriyek yan keltûrek dev. Zor can. Me peywendiyek ay mamosta em ê vê peywendiyê ji wergirîn. Kak Ehmed ji Zaxo digel me. Êvar baş Kak Ehmed. Kak Ehmed heker fermûy. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah fermû. Xêratna te û mêvanê te dikim. Memnûnê te me fermû berêz. Seyda nêzbel paqijî behsa paqijiyê dike. Nava pişta Tilkeberê çend zaxo hemî gilêşê xwe tînin te te pişta qelta Tilkeberê. Wêrê. Pîkema eva Ewî tê te vêrê ya bî şorta tê vêrê em bi deh ca me gotê vana belkî hûn men'e kin bê tew ne şolê me yê şolê tecawiz e êk du bloka deyên serê pîkem te hindî ta tên dan serî bes ev pişta tirke ber hemî bî cibale êk nabê pala ve çi tişte hat û êvariya vê ca agirî berdinê ew dîtin hemî ser vê va aîla te tên. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Belê mamosta kak Ehmed gazindeka xwe digihîntin diyar e em bêjîn tiştekî wisa heye. Hêvî dikin kak Ehmed ev ê gazindê bînte bajirvaniya Zax û kargeriya qezayê jî haş vê peywendiyê kak Ehmedî hevîtin xwe lê bikene xwedan ku ew cihî çareser dikin. Ekîd. Belê. Çimku babetê me em bêjîn ne wek ku em bêjîn karê me ew e ku em zanîn ka gilêş kîrê kom bî divêt em biçîn. Ne me behsê roja paqijî ye. Mamosta cenabê te behsê kompanya kir. Rolê kertê taybet. Belê. Çi rolekê giring e em bêjîn id va rojên hosa da yan rojên berdewamên hosa da. Kertê taybet çend xwe dîtiye di vê rê de? Rastî cihê spasiyê ye ev kertê taybet bi taybet kompaniyê me yê paqijî ew ê li parêzgeha Dihokê ku hemî harîkar in û piştevan in ji bo paqijiyê bi taybet bo vê rojê jî ku ev hemî renga harîkarî kiriye li gel vê lijne. Belê. Mamosta bernameyê me berev dîmayekê ve çîtin heker cenabê te peyvek hebîtin ya dîmayê tu şey kerem key. Wela daxwaz ji xelkê xwe dikim ku sibahî bi tenê nebite roja paqijiyê wekî me gotî. Bes tenê ew e wekî kulturek def me peyda bîtin û em vê rojê ji bîr nekeyin û hemî roja wekî sibahî hesab keyin bo paqijiyê û ez li wê bawerê me xelkê Dihokê û xelkê parêzgeha Dihokê hemî di wê astî de ku hejî jiyaneka xweştir e û bextewertir e û rastî jî spasiya we dikin çikî ev paqijiya ser astê parêzgehê û ser astê bajêrê Dihokê berhemê xelkê me ye û piştevaniya xelkê me ye bo ragirtina riyê Dihokê ku bi ti riyekê şaristanî û can bi xwe ve bigirîtin. Belê. Mamosta Îsmaîl zor zor spas bo cenabê te ku te ev rûkemê van bûyî gel me rûniştine digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas. Hêvî dikeyn sibahî em hemî dilgermî pişikdariyê di vê rojê de bikeyn roja paqijiya parêzgeha Dihokê. Zor zor spas bo cenabê te. Belê bînerên hêja xweştivî hêviya me jî ew e ku sibahî û hemî rojên jiyanê yên vî bajêrê ciwan evên ku gelek iş iş bira û dost û kes û kar û nêzîkên me xwe kiriye qurban bo vê axê Em wekî wa hezir bikeyn, em wekî wa vê axê parêzîn, paqijiya vê axê ne ew e ku îlla ez xwe gorî kem, belê havêtina gilêşekê ew e ku ez dibêjime wî kesê wê xwe gorî kirî, te yê xwe gorî kirî bes ez dê hosa vî gilêşî dê vê axê pîs kem. Bila ew tişte nebîtin, bila em hemî ew bîn, rakeyn, paqij keyn, paqij ragirîn û berdewam. Ne bi tenê sibahî. Heta muhîn û xeleka bêt ya vî bernameyî, bernameyê Êvara Badînan. Hîviya me weş Xwedayê mezin hîn hemî sax û selamet bin. Bi xatira we.